Girtina nûçegihanê Arkê Berzan Hesên ketiye di roja xwe ya pêncan de û hîn çarenivîsa wî nediyar e û peyedê jî di siyasetên xwe yê girtin û revandinê de berdewam e. Di roja sêzdeyê vê mehê de demjimêr 12 roj, grûpek ji çekdarên peyedê baskêpekekê li Kurdistana Sûriyê nûçegihanê Arkê Berzan Hesên ji nava bajarê Rimelan revandin û berev cihek nediyar ve li gel otomobîla wî birin. Berzan berî niha jî du caran hatibû girtin ji aliyê çekdarên peyedê ve paşî serbest hatibû berdan. Nûçegihanê Arkê Berzan Hesên di meha borî de seredana Başûrê Kurdistanê kiribû ji bo karekî xwe û di nehê meha Nîsana borî de xwast vegera Rojavayê Kurdistanê lê çekdarên peyedê li dergehê Sêmalka ew car din ji bo Başûrê Kurdistanê vegeran dibûn û rê nedanê vegere mala xwe li Girkêlegê. Berzan Hesên di sala 1975 de li Girkêlegê jî dayîk bûye û babê 4 zarokan e û ji ber karê wî ya rojnamevanî gelek caran rastî gef û astengiyan hatiye ji aliyê çekdarên bi ser peyedê ve ku berî niha jî ziyan gihan dibûn otomobîla wî û li ser dîwarê mala wî gotinên xirab û gef lê xwaribûn. Li Kurdistana Sûriyê piştî ku Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD baskêpekekê li Kurdistana Sûriyê bi hemahengiyê li gel rejîmê milîsên çekdar ava kirin û dest danîn li ser Rojavayê Kurdistanê bi darê zorê bi dehan rojnamevan û çalakvanên Kurd ji aliyê milîsên wê ve hatin kuştin, revandin û eşkence kirin û jiyana siyasî û rojnamevanî bin pêkirin û tenê dezgehên ragihandinê yên bi ser PYD ve siyasetên wê yê li dijî gelê Kurd û projeya netewî karê rojnamevaniyê dûrî rastî û mirovahiyê dikin.